هۆژین هادی بوەرەمە خەلەکەکەن و داش کۆشەیە توورێدا پیرێ. بەلێ گوهدارên hêja mişqa mişlo derketin û çûn bi aliyê başûrê Rojavayê bajêr de. Em rastî gundekî balkêş hatin, gundê Xalid. Ev gundê kevnarî yê ji berî 105 salî hatiye avakirin. û li gorî ku niştecihê gund ji me re gotin ku ev nav li gund bûye, ji ber ku berî ku gund bê avakirin, şûna wî xirbak hebû û navê Xirbet Xalid bû. Belê dor 35 malî li gund hene, 4 ji wan tev malbatê xwe çûne Başûrê Kurdistanê ji ber rewşa abûriya zehmet. Ji mara niştecihên gund 405 niştecihin. Belê guhdarên hêja dibistaneke serete li gund heye, hejmara şagirtên vê dibistanê dor 40 şagirtîne ji hemû astane. û dor 20 şagirtên zanîngehê û yê ku zanîngeh qedandine ji gund hene. Têkilî û hevgirtina malbatên gund bi hev re pir balkêş e û eşîreyên cûrbecûr li gund dijîn wek Gabarî, Omerî, Mihacir, Seyid. Niştecihên gund bi piranî xwedîkirina sewalan dikin û çandiniyê dikin ku 8000 donim xaka çandiniyê yan jî erda zîraî li derdora gund heye. Bi piranî, genim û gijnîj li vê xakê tê çandin. Tiştê herî balkêş di gund de, ew dibistana kevnar e ya ku ji berî 6 salî hatiye avakirin, her wiha ew dibistana herî kevne di nav dibistanê gundê derdorê de. Cîranên gund, ji aliyê Başûr ve gundê Qeretepê Şêwirê ne, ji aliyê Bakur ve gundê Sebahiyê û Sêmintik, cîranên Rojavayê gund gundê Biboye û cîranên Rojhilat gundê Şidî ye. Her wiha mizgefteke kevn li gund hebû Mela Ebdirizzaq yê ku bi nav û deng bû li gund waneyên olî lê didan, lê li şûna vê mizgeftê anha malek hatiye avakirin. Belê guhdarên hêja xwezaya Rojavayê Kurdistanê pir xweş e, ew tê xembilandin bi van gundên balkêş. Vîya wayî em gihan dawiya xeleka xwe ya îro ji koşeya Tûrê da pîrê, da xelekeke din bimînin xêr û xweşî.